Bismillahirrahmanirrahim. Sad hezar hemd ji Xweda re ez dizanim bi yeqîn ku hekîm e, zerreyek bê sir û hikmet wî nekir. Seyda Seyyid Aliyê Findikî rahimehullah dîwana xwe de Xweda û wasfê Xweda dê naskirin belê. Rastî sebebê şiyandina insan bi ba dunyayê ve ev e ku Xaliqê gerdûnê, Xaliqê kaînatê nas bike, îmanê lê bêne û ji bo nawî îbadet bike. Seyda Mele Saîd rahimehullah jî dibe sê tişt hene Xaliqê kaînatê yani Allah ji me re didine naskirin. Yek jê ev kitêba pirtûka kaînatê ya bi nexşê Xweda tişiya. Yek jê Hezretî Pêxember e, yek jê Qur'ana ezîmû şan e. Ev her sê Xweda ji me re didine naskirin belê. Ji İmam Şafiî pirs dikin, dibêjin delîla te ya hebûna Xweda çi ye? İmam bersîva wa dide, dibe pel belgê dara tuyê ye belî. û wiha dewam dike. Ji ber ku ji eynî pel, ji eynî belgê darê meh dixwê şîr dide. Mêşa hingiv li ser deynê hingiv dide. Xezal dixwê miskê dide. Maşot gurmê hevrîşmê li ser dideynê hevrîşm dide. Bes ji pela darê ye, pela wê dara tuyê ku tema wê, rengê wê û madeya wê cuda van tiştan çê dike kî ye? Allah a. Naxwe ev Allah delîla hebûna Xweda pel yanî belga dara tuyê dibêje İmam Şafiî. Rastî Xweda kaînat aferand. Asîman, stêrk, heyv û roj hemû Allah aferandin û rêgehek ji bo wan çêkir. Allah şev û roj, demsal û dunya ji bonî jiyana me amade kir. Dûrbûn û nêzîkbûna dinya û rojê li gor pîvanekê ye. Roj nêzîktir biba dunyayê ve bibe dunyayê şewitê. Dûr jî bikeve dunyayê cemidê wê bûzgirê wê qerisê belê. Zemîn jî Allah aferand. Ax, av, agir, dar, heywan, cem, çiya bu kurtasî hewcebûna insan bi çi hebe bêkê masî Allah aferand. Meyzênin hostayê kevçiyekî çê dibe da qey hostayê çavê me, yê guhên me, yê serê me, yê hemû laşê me qey çê nabe, bêguman hostayê wa jî heye. Eعزayê laşê me çi qas em hostayê wa nebînin jî ê ku ew çêkirin Xwedayê xweyî qudreteke bêdawî ye yani Allah. Ubey İbnî Ka'b rivayet dike, dibe müşrîkên ew sanamperestên Mekkehê ji Pêxember pirs kirin û Rebbê xwe bi me bide naskirin. Xweda sûretê İxlas şiyand. Ew sûretê got nava gelê me da sûretê Qul huvallahu ehad tê naskirin. Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Qul huvallahu ehad. Bibêje rewş ew e Xweda her yek e belî. Allahu samed. Her Xwedaya bergehê hewcedaran. Yani Xweda ne hewceyî tiştekî û tikesiye lêberî her tişt û her kes hewceyê Xweda ye belî. Lem yelid ve lem yûled. Kes jê çê nebûya û ew jî ji kesî çê nebûya. Yani dêw û bavê Allah nînin û zarokê Allah jî tune ne. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Tihim kuf beraber jê re nînin. Niha bi rastî di vî sûretî de Xweda xwe bi me dide naskirin. Ew nêzîkî me ye. Em bi hebûna xwe
دەیندارێ ئەڵڵاهن بەلی تشتێن ku ئەم زانن و ئەم تەسەوور دکن تو تشت نەوەکەوینە بەلی ئەو یعنی ئەڵڵاه بێهەمپایە ناسکردنا خوداژی ji bo insanan re tenê nebesa ger besmana müşrik wa senemperestê Mekkeyê Xweda nas dikirin lêbelê lazim e insan Xweda nas bike naskirineke herî rast li gorî Qur'anê li gorî Pêxember aleyhissalatu vesselam çawadane naskirin insan îmanê bi Xweda bêne û عیبادتش خدا را بکی بلی لیب راستی ایکو خدا ناس بکی و اطاعتا وی بکی زندانا دجیبه شاد و بختوارا ایکو خدا جبیر بکی میزه ایکو خدا جبیر بکی قصرا دا بیجی زندانا دیا بی بخت بلی ایکو خدا ناس نکی لسریوی بقاس دنیای بلاهنا ایکو خدا ناس بکێ دنیاوی نورا ڕۆناهیە ئەو شاد و بەختەوارە سەیدە ئێبەدی زەمان ولۆ بێژێ بەلێ ڕەبێمە ئەڵڵاهە خالقێ مەی بێ هەڤالە ئەڵڵاه ji غەیری وی ئیلا تونەنا ئێکۆ ڕزقێمە ددێ ئەوە ji wî pêve tu kes şîfayê nadê belê kaînat eserê wî ye û di destê wî de ye em qenciyan ji wî dixwazin ji neqenciya jî xwe dispêrne ba Allah belê bi kelîma peyva tewhîdê ya la ilahe illallah em îman bi Allah têne kelîma şehadetê ku eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah bi besmele Bismillahirrahmanirrahim bi tekbir Allahu Ekber em Rabbê xwe Allahê xwe li bîra xwe tênin bi rastî wezîfa insan ya eslî çi ye got qenciyê bike ew jî meyzênin îmana bi Xweda ye îbadeta û hêviye belî hêvî jî heyata belî hêvî xelas bibe meyzê roj bi roj înkar herze dest pê dike û dawiya herze înkarê jî întihara dawiya îmanê xelasiya dunya û axîretê ye dawiya înkarê jî ya kufrê jî herze ye ew jî xesara dunya û axîretê belî